هەلبژاردەیە نیشتیمانیە سووریە ئەو ناوەیە گۆدەستەیە گشتیە جوان و شۆڕەشەیە ئاپۆزیسیۆنە سووریە دەست نیشان کردیە یا گۆهژمارێکە لیستگڤانên Sûriyê avakirine da ku bebinga hilbijardeya Sûriyê û nûnertiya Sûriyê lîstikên cîhanî de bike. Ev hilbijarde ala şoreşa Sûriyê gorengên kesk û spî û sor û reş û di nav spiyê wê de sê stêrkên sor hene û avakirine da ku li cihê hilbijardeya rejîmê bigire. منذ بداية تشكيلنا Di pêşiya avakirina desteya giştî di beriya zêdetirî sal û du mehan da îrokeya avakirina hilbijardeya Sûriye azad hebû. Ji ber ku topa pê lestîka herî bi nav û denge û ya herî gelerî ye. Me di pêşiyê da tîma xwe avakirî û em ê hewl bidin hemû buwaran pêş bixin. القدم هي اللعبة الشعبية الأولى. Ev hilbijarde li bajarê Kilisiyê Tirkiye li ser destê hejmareke ya rîzanên Sûriyê ji hemû parêzgehên Sûriyê hatiye avakirin, da ku hilbijardeyeke topa pê ava bikin û li cihê hilbijardeya rejîmê di lîstikên cîhanî de bigire. ونحن ان شاء الله بلشنا ب1000 خطوه. Me gavayeke ji bo pêşerojê avêt, me du name hene. Ya yekê me red kir ku em nûneretiya rejîmê bikin û ya duyê jî em dikarin nûneretiya gelê Sûriye di hemû buwaran da bikin. انشقينا عنه. نحن بنحكي انه Bi hêza ciwanan me karî vê hilbijardeya ava bikin û bi îzna Xwedê em ê rawetiyê ji rejîmê bistînin. نحن بنقول ان شاء الله نبدا هي بدايه صحيحه وان شاء الله نكمل هالبدايه هي. Li gorî welatiyên Sûriyê ji ber gendalî di navê berpirsên rêveber û hilbijardeya Sûriyê de hebû, hilbijardeya Sûriyê ya topa piyan tucarî tu xelateke navdewletî mezin wernegirtiye û ew bihêvîne got ew gendalî di nav hilbijardeya niştimaniya Sûriyê de tune be û bikare xelatên berçav bi dest bixe.